Di her malbatê de çetîna bêyek heye. Belkî di sulala we de navî wî ne çetîn bê, lê 75% çetîn in. Ne wilo? Kî ye çetînê we heye ne? Heye heye ez zanim di her malbatê de ye. Kî ye çetîn kî ye ê malbata we? He, bera me re xeber nedê. Çetînê malbata xwe bînin ber çavê xwe. Metrek û nîv. Ji min jî kintir a wilo bifikirin. Hema pora xwe şitkê. Reha xwe diqusînê gereke wilo delal bê, xweşik, şayîk. Çile havîn ferq nake, êlekek lê ye. Ew êlekê bê mil. Hate bîra we ne? Du berîk li vir, du berîk li vir. Di vê berîkê de kontrol qelemî, mûçink, kereta, di vî alî de tezbiyek, şe. Bifikirin çetîna bê çûye mêvandariyekê û xwediyê xanî. Bi şaşîtî goya û sankî ev prîzê me. Sankî. Te got prîz, ez ê di îmana wî prîzî. Ka prîz? Ji berîka xwe kontrol qelemê dirxê. A we çetî nabe. Di baxaja ereba wî de hîltî heye ew hîltî. Ev ê qaldirima xera dike. Çima çetî nabe? Di sulalê de çi pirsgirêk hebe çetîn hel dike. Ji ber wê yekê divê li wê xwezgîniyê bêjî. Çetîn, birayê min ez qurbana apê xwe. Me ez dibêm keçikê nadin a ka tiştekî bike. Birazî kêm tu ji min re bihêle. Bêga ya apê te hel bike. Yaw amca. Yaw ev çi nav herro ev zam zam zam. Ne wilo amca. Ya walla vê hikûmetê mala me xera kir yaw. Êdî em nikarin tiştekî bikirin. Ne wilo amca. Herro zam herro zam herro zam. Ne wilo. Çetîn birayê çi sûcê hikûmetê ye? Tev dış güçlerin wî. Ez diya mezinê dış güçleri amca. Wallahî billehî û tillehî amcayê min rast dibêje. Tev dış güçlerin yaw dış güçlerin hûn çi ji me dixwazin yaw? Her tiştê me tamam e ne wilo amca? Dibêje rê rê. Xizmet xizmet. Ne wilo? Maşallah înşallah nûr dibarê ha ji rûyê wî. Ma Birazî kêm ena zinda me qenala amca zaf kir. Tu ji apê xwe re bihêle. Amca bi çekî destmêja min nexweş e. Nizam qibla mala we li kîjan alî dimêzinê? Em bi hevdî re li mêşkê nekin? Yaw çixa zilamekî delal e yaw. Maşallah yaw. El Fatiha. Birazî kêm bîne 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 zû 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 wa wa gustîla bîne zû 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 wa gustîla bîne hi hi amca gustîla keçikê jî xwe he heqê te ye. Tu bavê keçikê ew gustîl heqê te ye. Meqes meqes wê meqesê bîne zû wê meqesê bîne de heyde ser xêrê bê maşallah nazarlar değmez inşallah. We dît çetîn bi şeklekî hel dike. Di sulalê de çi organîzasyon hebin Gerek çetîn li wir bê. Bê wî organîzasyon çênabin. Ne wilo ya? Dawetek bê, nîşanek bê, xwezgîniyek bê, taziyek bê. Hûn bi xêr hatin. Ser serê min, ser çavê min hatin. Serê me teva sax bê. Mala wan. Kerem kin, kerem kin amca, kerem kin. Ev kî bûn? Hecî Nisredîn he. Amca hûn bi xêr hatin. Em çi bikin? Qeder e. Kerem kir, kerem kir. Mistefa. Mistefa. Walla darî namîn. Em xêrat, amca xêrat. Kerem kir, kerem kir. Mistefa ez werim ez ê telefonê xwe me cîne. Hûn çima naşixulin? Wa xwerîdanka merîdanka vala kin, çay may belav kin. Xêrat bin. Xalê Naîf we xware xwar. Ez ê we kujim evê geş camiyê werin wara baxş. Xêr wî canim benim tu xêratî. Kerem ke, kerem ke malam, kerem ke. Goj wê taziyê erebek vala harê. Bifikirin taziye li gundekê ya. Go ji wirê erebek vala herê çetîn dîn dibe. Xwe hinda dike. Çimkî dibêje belkî hinek li vê derê bimênin. Mistefa, ew erebeha vala çû. Mistefa baz da. Baz da hara pêşiya gund wê erebê zaf ke berê vala neçê. Bi Xwedê diçê Mistefa hara xaltîka nefiya û tev li vir ma na. Mistefa bi Xwedê diçê hara tekelê wan biteqînin bere neçin Mistefa. Wî Çetîn bisekine birayên bisekine. Hezar heb erebe li vir hene bisekine. Rojekê malbatek ji Malatya hat, jin û mêrê hevdî, dema ji taziyê vegeriyan, got bere ereba we vala neçê. Rênas bi zor xiste erebê û bi wa re şande Malatya. Rebenê Rênas piştre bi otobozê vegeriya. Dema vegeriya jî Rênas kikêm. Otoboza got hatî. Vala bû ne vala bû. Hê jî derdê wî ew e. Rojekê ji taziyê, ji gund, min û Rênas bi erebeke dî, bavê min û diya min jî bi erebeke dî şand Batmanê. Ê Çetîn birayê min. Ereba me li wir ma. Tu çi dixwazî ji me Çetîn? Em heftîkê bê erebe man.